me, hevalên me hatin girtin şan ne zindana. İro de baro evanê aliye İH'de, ÖH'de tî baroyê ve ev encama vê yekê ê de raya giştî ra bê parvekirin. Belê gelê me tûcar radest nabe. Em diya bibêjin. Her çiqas ewana van xirabiyana gelê me dikin. Rû bê yê xupis pêrin merhemeta gelê me, edalata gelê me. Melayê Cizrî gotinekî wî yê gelek baş heye. Dibêje feyza me weke nîle lê em dîj le oturatın. Belê, ew rojê werê evan kesana örnek neaqiyê dikin, işkence dikin, tahammülan wana sloganek tînenin ê xupis pêrin edalata gelê me, edalata merhemeta gelê me têre wan jî bike. Yê serserê wan ra jî bavce. Ez zêde nexwazim dirêj bikim mêvanê me jî xebetin. Dubare ve bütün ucan sınav tutum sersera serdevam ettim. Dayıkên hêja, jinên delal, hevalên aziz, hûn hemî sersera ser çava hatine ve hemîya bi rêzdarî, bi hezkirinek mezin û bi dostanî silav dikin. Dîroka çi dinivîsînin? Dîroka berxwedana xwedî derketina vîna gelekî. Lê divê baş bê pêkirin ku ev tenê ne xwedî derketina îrada gelê wan e. Îro kesên ku behsa sindoqa dikin. Îro kesên ku behsa meşruiyeta hilbijartina dikin. Îro kesên ku dibêjin îrada gel li ser her tiştiye. Bila baş li walê dinêrin. Bila baş li wêna bê berxwedanê dinêrin. Me weke gelê Kurd gelek tiştîtine. Em ji xwe de nabêjin berxwedan jiyane Qeyyûm Salamê. Em dizanin jiyan ji bo me her dem ji dîrokê heta îro bûye berxwedan. Afirandin ne tiştek hesaniye hevalno. Çêkirin ne tiştek hesaniye. Em dixwazin jiyanek nû biafrînin. Em dixwazin levhatinek dîrokî li vî welatî çêbê. Em dixwazin weke gelê Kurd bibin pêşengên vê levhatinê. Bibin pêşengên vê aştiya bi rûmet û mayînde. Lewra îro sekna we, lewra îro sekna wanê ne tenê sekna wanê ye. Gelên Tirkiye divê peyama wanê baş bixwînin. Divê ev peyam çawa bê pêşwazî kirin, îro salana ku bi riya Qeyyûma dixwazin li wanê pêkbînin berê ji me gotibû ne tesadüf kirin. Erê bi Kurdarê dest pê dikir. Dîrokê heta niha zilm û zordarî, serdestî û bindestî hemî tiştên îmhakirinê, bombabarankirinê, hepskirinê, sürgünkirinê, delgirtinê bi kîj gerî reherî bektir destpêkiriye û hatiye meşandin muqabil bi gelê Kurd. Lê em dibêjin çi weke partiya demê, em dibêjin li ser gelekî zilmek hebe, gelek tine bê hesibandin, gelek serdest ve yek bindest ve gelên wî welatî tê welatê ku ne azadin. Eger gelê Kurd xwe wek hemwelatiyek wî welatî nikar bê bihesibîne, sebebê vê yekê hene. Çi ne? Polîtikayên ku heta îro hatine meşandin. Çi ne o polîtika? îro em li vê kolanê dixwazin dengê xwe dawayekî demokratîk kirin bisin. Ne wisa projeyê hûn li vê derê ne.
وقالك سلمى ديتيه وقالك سلوسقم ديتيه وقالك باو باهو ديتيه ودرجة برداية ودرجة لا برداية اما درجة بردن اما درجة برندن ليه ام دزانين ام ne reyek hesaniye işi. Em naha giriştine konak geleki girik. Çiye konak em dupazın hevdure peyman eknu libi volati çekin. Nego bi peşentiya gelek kur le teni lek gelek kur. Bi gelin ditin bi zaman o nasnameyin ku hatta iro Lütfen ve akibariye tine hatine hasıbandı. Bu vanre em heviyatçine em heviyat bangavaziya graba İmralı'ya ya Rezar Öcalan. Em çima jebaverin jberku em zanen me canı bandiye, me dirun kedeci ditiye, her kim 6 sale, bir dehan salın, gelip kur, Rezar Öcalan çıd fazın, aşitiyek mayinden fazın, jiyanek çavad fazın, jiyanek vekev fazın, bir serbilindayi fazın bir şey. Fazın iyice Pekçunu şer kılas gibi. Kılas gibi ku Bıvirengi uvipi pingelek Haim kılas gibi ku Ev levhatı Bibi levhatına Sat salame Sat sale kuhatiye hındakirin Carekti nevi hındakirin İşber ve keşi Konağa ku emlene Asla ku embi berkalana ku giriştine Dirokiye giringe Dibe kayim be Dibe embi coş bin hevalno Dibe embi hevi bin Dibe emşko baver bin Dibe heviya me Çaktaniyen me Hebuna mekfabe Rehevatiyen me bin Kesin ku hatta naha mera reyveçine Kesin ku hatta naha mera bedelin mazındane Kesin ku hatta naha pişkili dane Ufastine Ciyanek vekher U azat li Türkiye Pek veri Evin baveriyen me Baveriyen ko neşkinin Bu kayyuma ne karın baveriye me pişkinin Von ya meye Von ya veye Ve dirokek çava carektiğini bisand levane Ve go videmi Ahmedekariye Kongra Vane hegu Ya partiya deme He sanek makul eritim Şimdi jartirin suyek ya adarere Disa ezdivane bu Gele vane digo Eme çardek dersin Çardek derkistin Secara canı bandit Ne karın ve işber kuhun irada gelin İrada gel Serdesti her tiştiye İrada gel Hezek mazine İrada gel Rekistin bu inek mazine Emjizane Emjişfa baveri Hatta naha Ti Ferdek Juane Jbo kayyuma Bir razibunek nişe nedane Kese ku denge khoşbo partiya deme karne anine Kese ku ne tüne sersin do kaci Gotine eftiştaku tekirin Ne hukukiye eftiştaku tekirin Ancak ne yartidir Ye kudu khazin hiviye me bişkine Ye kudu khazin Coşa me Dil gelmiya me Peşvaziya me Baveriya me U bendevariya me Kim u levazu Kasbikin Eme çağa dersi bidin o Bu
خودی درکتنه بری قسمون بوینه خودی درکتنا میا شارداریا وانه ایرو ته واتیا خودی درکتنا هبونا گلام من سرکوما تماشه دیکه ایرو کوما خوچی بیابو گوت itibar sunduqa her tişte udbebe parestin. Sunduqe kulvani hatine dayin ve sihuyeke adare dema ev sunduq lvedere hatin dani u gelin vani raya xwe denge xwe be hemmi zextu zori ku li ser vahati kirin tüm denge başğulandır. İtibara o çımatine tehasiban. Çımasın da o kevanayın parestin. Ertevi vate ku hun kesi ku ardnigariya Kurdistan'ı denk dane hun denge vanas nakin hun denge va kabul nakin hun irada va kine de hasibinin tek kez İro nikari beşi ku صندوق سو یکی آداری باجارک وکی باجاری وانه درکتیه گشتیا ترکیه ام وی باکی پروپاگاندا نابیجن هبانو ام راستیه که ام دیروکه که لهمبر و لهمبر پارتیا me لهمبر پارتیا دنه چه هبو پارتیه کی دستلاتار نبو همو درپتین devlete ki hebu gerek hilbijir anin disaji ne karin uve ne karibin carekti ez visru sakamide coşa dile ve heyviya dile ve khodi derketina ve germaya havet kusru sakamide haline sermaye de haline kaşayı berfe de haline ve germahi ve silah em bawerin ve want xwedî îrada xwe jî derkeve kesên ku dixwazin li vê bajarê bi binçavkirina bi girtina bi torpêçkirinê bi kuç avêtinê û dawiyê jî derkevin bêjin ew kuça tavîjin dakine raya giştiya Türkiye re bêjin binêrin ev ne alî girê aşitiyê ne ev ne alî girê levhatinê ne derdê wan nexwedî derketina îrada waye bila ew bizanibin ev lêîstokên kiçik nagirin ev lêîstokên kiçik li ber tecrüba me nabe tit tiştek ev hesap nagire gelê Kurd ve hesabê hewe bala der em gelek kezepşewatin kesê ku em bi warin rêvê diçin ew jî kezepşewatin îro ne rojnameger